Diçim stûdyoya me ya Qamîşlo, şîrovekarê siyasî Doktor Ferîd Seedûn li gel min e. Doktor xêr hatî. Dixwazim destpêkê ji serdana şanda hikûmeta Sûriyê dest pê bikim. Şandek bilind ji Encûmena Wezîran hat Qamîşlo. Cotkar dîtin, nedîtin, ti soz da wan ji bo qerebokirinê yan na? Awî diyanî? Êvar baş. Yanî bi rastî ev wê bibe rojeke dîrokî di dîroka Kurda de. Yanî ev dilêşiya ku çêbûye, ev ziyana ku giyayê ser asta aborî bi û ser asta civakî bi. Yanî di heme aliya de Kurd di îsal de yanî êşeke pir mezin dîtin di vê şewitandina genim û dexlê wana de. Yanî bi rastî ev ev hatina vê şanda hanê jî yanî Şamê gi bigê Qamişlê ava tiştekî rûtînî bû her sal dihatin. Îsal jî Wezîrê Çandiniyê û Wezîrê Navxweyî her du giyanê vê dekê û îro civateke li Qamişlê li dar xistin bi Serokê Cotyarên Herêma Hesekê re. Lê hetanî anake yanî gi karin tiştekî bikin ew bi xwe jî nema karin tiştekî bikin ji ber em ketin piştî karî sêde yanî nema anaka gerek ev tiştê hanê gi dibe anaka ev karê gi dibe ev hevdîtinê gi dibe gerek beriya mûsim ba ne anaka va yanî tiştek jê re hatiba dîtin gi ev agirê hanê ne gi hemî devera yanî tiştekî nayê qebûl û tiştekî nayê eqla û agir bi hemî devera Parêzgeha Hesekê kev û kes nikaribe wêna rawestîne, kes karibe hemberî wêna bisekine. Hatina wana ez lê dinarim wek hatineke rûtînî ye, wek hatî yanî ji xelkê re bêjin bereqe hûn geşbîn bin, bera serê we sax be, zêdî wilo nikarin tiştekî ji xelkê re bikin. Tawîzkirina wan çawa dibe Doktor Ferîd? Ya gi tiştekî ji wana re bikin êgem malê wana çûn. Tawîzkirina wan çawa dibe? Wê demê ew cotkarên ku agir bi erdê wan ketiye wê kî tawîd bike? Eger hikûmet neke, rêveberiya xwe ser wê bike? Ji xwe ev jî pirsgirêkeke ev vaye pirsgirêkeke di navbera rêveberiya xweser û dewletê de. Yanî dewlet li xwe nere hetanî anaka dezgehê wê na ya heta anaka deselata wê na li ser hemê Sûriyê heye û yek jê jî yanî parêzgeha Hesekê ye û xwe dibîne ew ya xwediyê vê çîroka hanê Yanî xwediyê vê erda hanê û vê zeviyê hanê ne yanî. Lê mixabin yanî hikûmet bi xwe jî tişteke nekir û heta niha neke ti biryar nestandine yanî gi tawî de li xelkê vegerînin. Evaya hetanî roja îro hetanî civata wan a îro gi li Qamişlê çêbû li navenda dexl û dana li hemdirê bajarê Qamişlê yanî ti biryar pê nehat standin û ti soz jî nedan xelkê gi wê tawîdeke ji wan re hebe. Rêveberiya Xweser jî hetanî vê gava hanê ti biryar ji cem tune yekî tawî de bi ew dibêjin bila esas yanî eno ti yanî ew hêza hanê ew qeweta diravayî cem e tune yekî mikaribin tawî de li xelkê vegerînin. Lê ji xelkê derîbê diktor. Lê ji yanî netîceyê de meselen Rêveberiya Xweser e hikûmeteke derîbê ji xelkê distînin gumruk di dest wan de ne sînor di dest wan de ye ticareta petrolê yanî yanî bixwazî nexwazî li wê derê hikûmetek li gora xwe ava kirine. Yanî divê wî miletî biparêzin, asayîşa wî miletî û jiyana wî miletî qerebo bikin weke hemû derê yanî di netîcê de ew niha hikûmet in ji wan nayê xwestin ku xelkê qerebo bike. Ême yanî gerek em wilo lê binerin. Wextê gava ku xwe dibînin wek yanî ji bin dewletekê xwe dibînin, rejîmekin xwe dibînin, rêveberiyek in yanî hemî tiştê wan wek tiştê dewletan e ji xwe ji aliyê bac û ev derîbê distîne yanî û hemî warê daravî yanî hemî warê aborî di bin kontrola wan de ye û wana ê fêdê jê jê dibînin ji petrolê hetanî genim û û cihat destê wan de ye. Yanî gerek bi erkê xwe re be. Ê gi gava gi karibe veqende pera bicivîne li cem xwe û xwe bibîne wek dewletekê di hundirê dewletekê de gerek ewaya jî tiştek çê bibe yanî felaketek bê serê milet gerek xwe bibîne berpirsyar di ber wê felaketa hanê de û ku karibe tawîdeke li xelkê vegerîne yanî ê me em dibînin lê dinerin ewaya berpirsyar e ji ber rêveberiyeke wek dewletê yanî xwe dibîne wek dewletê lê mixabin hetanî anaka ev tiştaya Nebûye. Hetanî roja îro jî li ser ragihandina wana nehatiye xuyanîkirin û li wê ti tawîr hebe lê êm em lê dinerin ew wana bi erkê wana ye û berpirsyar in di ber vî tiştê hanê de yanî. Doktor tiştekî din dixwazim bipirsim. Mesela bi rastî ez li van dîmenan dinêrim. Yanî her sal Doktor Ferîd her sal çûk agir bi erd merdan dikeve yanî bi ceh genim tiştî wer çêdibe. Lê vê carê weke ji min re tê weke ku tiştekî plan kiriye. Weke ku program kiriye. Weke ku çi zanim yanî weke saet çawa dişixulê wiha li vir dikeve li wir dikeve yanî tiştekî ne normal e. Li gor texmîna te weke ku ji nêzîk ve rewşê dişopînî dest ne yanî dest ne enqest li pişt vî agirî hene? Kî be? Yanî kek dil bixwîn anaka li vê dekê yanî rewşa rewşa Rojava çawa çêbûyî anaka yanî wek tu bêjî bûyî weke torekê hemî di hundirê hevdû de yî yanî warê siyasî girêdayî bi warê aborî û bi warê civakî ve yanî nema dikarî siyasetê cuda bike ji rewşa aborî ya ji rewşa civakî em di bin kontrola îdeolojiyakê de ne em di bin kontrola şerekî de ne em di bin kontrola pevçûnekê milmilaniyekê de ne Di hundirê Rojava de eva jî bûye wek sîwaneke li ser serê xelkên vê devera hanê. Tu nema karwana ji hevdû cuda bike. Ev agirê hanê wextê ku tu lê binarî yanî salên çûyî yanî me nedîtî tu sala di ev agirê hanê bi vê berfirehbûna hanê ku ev qende dexil dane ber xwe wilo çêbûye. Ev tişta ya nebûye. A dîtir yanî gerek evaya di ecendatê wana de ba eno Em di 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 qonaxeke awarte de ne yanî gerek hay wana ji vî ji vê ji vê şewitandinê heba gerek zanîbana evaya qûtê milet ne bes qûtê milet û rizqê xelkê û nanê xelkê yî yanî evaya rewşa aborî bi tevayî di hundirê cezîrê ji ber xelkê vê dekê giş gundî ne û cotyar in yanî qûtê xelkê ji vê ji va dexl û danê hanê tê zêdî vêna li cem xelkê tune yanî ti febrîke li cem me tune ne êm em bendî vî mûsimê hanê salê heta salê ku tiştek bê xelk xwe pê xwedî bikin. Ji vê nare jî tiştek nehat dîtin yan tiştek jêr amade nebû ku karibin nehilîk bi vê asta hanê. A dîtir em li ser sînorê Tirkiyê ne ev agiraya bi gavekê jî bi aliyê Tirkiyê vinar, bi bakur vinar yanî tim berê xwe di başûr tim dindirê rojava de yî. Lê gava gem xweşkayî jî lê binare hevdû cuda jî bikin ji bo ku meriv piçikî yanî bi exlaq jî be gundin jê yanî gundê me yanî ji ji kahrebê giyayê dê. Fe li deverna jê ji ihmalî çêbûyê, li deverna jê ji tiştin belkî ezmanî jî hetanî ji bilqê jî çêbûbin lê li deverna dê jî pîlaneke heye, pîlaneke siyasî bi dû de heye ki van yanî va qende devera berfireh dide ber xwe û kesek di rûyê bê nat naseke û tiştek jêr amade nebûye ji bo ku ev agirê hanê ki pêk heve karibin vemrînin. Bi rastî belkî dewlet jî nikaribin lê wextê gava ki yanî hema me li ber xwe daba yanî merivê karîba tiştek jê înqaz kiriba, tiştek jê xelas kiriba. Ne ji aliyê dewletê dive ev tişta hebû, ne ji aliyê rêveberiyê ev tişta hebû. Xelk hiştin ku ew bi destê xwe xwe vemirînin. Yanî li Lêlîkê xelkê hatin zadê xwe vemirandin, kes di hewara wan re nehat. Ê me yanî me got wek wek pêşniyarekê yanî balfirê wan ê çandiniyê hene. Van matarê Qamişlê li vê dekê bûn. Me got heft hebûn berê her sal bi kar dihatin. Ya ji dewletê bisin ya bere dewlet di hewarê dibe dikaribin vemirîn ya ê tehalufê bên yanî ev tişta giş nebû yanî bi rastî. Ji ber wê jî em dibêjin ewane berpirsyar in ber vêna ji ber tiştek jê re nebû. Belê. Doktor Ferîd Sadûn, şîrovekarê siyasî û mamosteyê zankoyê ji Qamîşlo mîvanê me bûye. Gelek spas.